شەوباش گەلی کوردستانیان بەرنامەیە me îro ser mijareke bingehîniya sîstema dagirkerî ye. Bîrdozdî û siyaseta dagirkerî çawa çêdibe. Başî çawa demekî xwe dimeşîne, dema ku ew bîrdozdî û siyaseta dagirkerî bi binkeftinekî ve rûberû bibe, çawa xwe ji nû ve çi dike. Ev sîstema eger were femkirin, sîstema dagirkerî aliyê felsefî, siyasî û bîrdozî de were femkirin, milletekî dînyayê de tune ku wî sîstemê têk nexîne û sîstemekî nû çîneke. Yani maddeya yekemîn eger me hetana ev sîstem tune nekiribe û me dewleta xwe ava nekiribe, yekemîn madde em sîstema dagirkeriyê nizanin. Em dizanin dihesin. Xwe wisa ji me re bi du alî de manîpulasyon tê kirin. Yek ji van sîstema perwerdeyî de, yek jî sîstema navxeyî de. Yani hûn dizanin sîstema perwerdeyî bi sîstema dagirkeran tê kirin. Yani wezareta wan heye, wezareta perwerdeyî her çar perçê Kurdistanê de jî Erebeyî, Tirka û Farisa, ew sîstema xwe li gor berdewamkirina dewleta xwe perwerde çê dikin. Berdewamkirina dewleta wan li nav van sunûrê de, sunûrên ku bi zorê çêkirine li ser axa me, li gor wî perwerde çê dikin û me jî wisa perwerde dikin. Piştre jî ew perwerde têrê nake, dema em dijî wan radiwestin, di sîstema ku ew îdeolojiya me, ew partiyên me, ew siyaseta me da jî em caran bizanebûn, caren bêzanebûn, berdewama wî sîstema dagirkeriyê dimeşînin. Çawa? Belkî gotinekî gilower were. Em dîrokê de çend numûne bidin. Hevalên hêja, kultura Misir 2000-3000 sal kêmtirîn ji yewnan kevntir e. Dema Misir ya matematik dizanîn, cotkariyê dizanîn, piramîda ava kiribûn. Hûn dizanin ew piramîd çawa hatin ava kirin. Yewnanistan dema barbariyê dijîya. Erê, tîranî dijîya. Sîstem tune nebû. Daîm şer hebû di navbera wan de. Kanûn tune nebû. Behra Egeyê bi xwîna barbariyan sordibû. Çawa bû İskender çû Misir girt û bi salan ew Misir wek dagirkerî jiyana xwe meşand. Çawa ew jiyana şahesera Misir çawa ket bin destê yekî Makedonî. Hevalên hêja numûneyekî bidim û paşê em mijarekî kûrê lê em sazî bêjin. Mamostê İskender Aristo bû. Aristo şagirtê Platon bû. Platon şagirtê Sokrates bû. Sokrates jî aslen şagirtê Sofista ye. Pir balkêş e hevalên hêja. Dema felsefe li yewnan dest pê kir, gelekî kevne bûn. Yani ew tiştên ku yewnana gengeşî dikirin, berê 1000 sal li Kurdistan, li Mezopotamya, li Misir, heta li Hindistan, li Çîn hatibû gengeşî kirin. Ew nedizanîn. Heta li Aztekyan jî kulturekî mezin hebû. Bo mînak destpêka kaînatê av e. Thales vêya digot. Berê 2000 sal Çînyan ev tişt digotin. Heta li Kurdistanê 4 madde berê 300 sal, 400 sal berê ji filozofên wek Aristo, Platon, ji aliyê Zeradeşt wek sîstem hatibû danîn. Baş e yewnan çawa kirin? Çûn Misir dagir kirin û sîstemekî ecêb çêkirin. Li Misir jî zanistî hebû, matematik hebû, fîzik hebû, gelek tişt hebû. Hevalên hêja, fikrên azad, her tiştê afirîne. Dema yewnana berê felsefe karê arîstokrata bû.
Yani li Atina'yı sınıfeki heye daim devleti dimeşine. Feylesof jera xulam titkirin. Sofista derketin. Gotin na. Hun kijan rastiye dibêjin em dikarin wan biterevînin. Rastiya we çi ye? Qet rastî tu neye gotin. Gorgias got. Eger hebe jem nikarin viya bêjin. Biborin. Protagoras got. Eger hebe jem nikarin viya bêjin. Eger em bêjin jî em nikarin bidin fehm kirin. Eger em bidin fehm kirin jî dikare ew kesî ku me jê re daya fehm kirin dijî me jî fehm bike. Wî çaxê pêşkeftin bingeha pêşkeftin çi ye? Ziman e. Ziman çawa bikarbînin bi axaftin, bi gengeşî û diyalog. Bifikirin dünyayê de diyalog bi tenê zimanê Yewranî heye. Qet zimanekî de tune. Ji bilî zimanê me. Zimanê me de heye. Zimanê me de dualitî. Yani her tişt dualî ye. Dualizm jî yek yani Latînî dualizm dibêjin resmen Kurdiye. Ji ber çi? Ew ji ber coğrafya me, ji ber kultura me, ji ber kevneşopiya me. Mezopotamya kulturekî kevne û wek me berê jî gotibûn li Kurdistanê coğrafya, jiyan her tişt bi zidê xwe hatiye. Du hevcem heye, du ciyayên Torosan û Zagrosan hevdû yani her du dibirin per alî de yani dualizm bingeha dualizmî Mezopotamya ye. Zixwe Mezopotamya navê xwe jî wek dualizm e yani navbera du cem e. Dualizm du tişt dikare bike. Di dualizmê de avakirina sîstem zehmet e. Lê pêşkeftina Hizir pir rihet e. Evê fikrî Yewnana girtin. Bifikirin, sofîsta hemî hatin kuştin. Ji ber çi? Ji ber ku wana dijberiya aristokrasiyê dikirin. Ji bilî wî jî Sokrates jî hat kuştin. Sokrates û sofîstan du jî hev qise dikirin. Sofîst zêdetir nihilîst bûn. Zêdetir fikrên azad digotin gund digeriyan. Digotin em êdî ev siyaset bin destê kevneşopiyan bin destê çend aristokratan, çend partiyan derxînin. Evê derî pir mühim e hevalê nêca. Evê ku İskender biriye Misir kiriye desthilatdar sofîstin. Ji ber çi? Ji ber ku eger ew sofîst li gundan, li deştan, li bajaran her roj negeriyana û her mijar ji mijarên xwedayan bigirin hûn zanin gelek ya Yewnan dewletekî sosret bû. Her bajar kralekî hebû, her kral girêdayê xwedayekî bû û her mijar xwedayê her mijarê hebû. Ê xweşikiyê, ê bereketê, ê edaletê, ê her tiştî. Ji ber ku gengeşî wereke dixêkirin her tişt bi girêdayê kraliyet, keyseriyet ew jî pêşta xwe daxwada xilas. Felsefe ev tişt parça parça kir. Hemî derewin got. Derew. Sofîst got hûn her tişt derewa dikin. Çima perwerde giranîdan ser perwerde. Hevalên hêja. Eva pir mühim e. Rica dikim ser vî serê xwe bihêşînin. Hemin ew di wî de hedê min nîne herkes ev tiştana zane. Lê zanîn têrê nake. Ew zanîn eger em têxin jiyana xwe yani jê sûd werbigirin wî çaxê em dikarin rojane zanîna xwe têxin jiyanê de. Her tişt wisa ye. Karên rojane jî wisa ye, felsefe jî wisa ye, müzik jî wisa ye. Hûn çi qas nota dizanin bizanin. Hûn çi qa zaniyariya we sel müzik dibe birav be. Eger hûn evî di hestê xwe da nekin yek. Hûn hestekî yani bûyerekî nejîn ku ew zanîna xwe li ser vî bûyerê biceribînin hûn nikarin müzik çê bikin. Her tişt wisa ye. Wexta we müzik çê nekir zanîna we pir zêde pere nake. Hûn dikarin hin tişta biaxivin, hin dikarin hin tişta binivîsînin hemin ew jî fayda ye lê hûn nikarin müzik çêkin. Baş e derdê me çi ye? Em çima felsefe dikin? Yani bes ji ber şev xewa me nehat em qise bikin ji ber wî ye? Naxîr. Em felsefe ji bo dîroka xwe bûgerînin çê dikin. Êdî paşeroja xwe bûgerînin, beşeroja xwe bûgerînin çê dikin. Ji ber ku eger em kûr nefikirin û gengeşî nekin û dîroka xwe mîna heriyên hatiye şûştin ji hev ve nekin em nikarin dîroka xwe ji kirêjiyan paxij bikin. Em kirêjiyan paxij nekin em nikarin ser kesayetiya xwe da tiştên desthilatdariyê çê bikin.
eğer kesayetiya me jibo desilatları gunca nebe emni karın velatika rızgar bakın. Eğer emni karın velatika rızgar bakın daim bin destek halk edicin. Havalin hece ev sofistana her tiş gengeşi kirin. Cehabuna akvadayan bıkırın. Sistem atina goton derev dikin. Mesela aristokrat velattıdı meşandın. Sofista düşün gün digeryan xarneki dixarın tişteki küçük digirtin şagirta perverdet kirin. Hatta etkarın bejim Sokrates sofist şer kirine Sokrates bu xıcı sofiste. Bu fikirin havalin hece. Hatta Aristo her tiş tat gengeşi kirin. Materyalizm derken Demokritos, Epikuros, idealizm derken, idealizme her ihtiyaç, Platon, o idealizma renekli nesnel yani dünyavi, Platon, mesela mantık, o başı hemmi bir dirok da İskender, Kore Filipis dedi, bu şagirti Aristo. O Aristo İskender baş perverdekir. O teni evcina İskender vakta çu Valatya Mısır bigre hemmi filozofan bukhara gerand. Gelek filozofan. İca her fikir ne kuyek. Her fikir. Yani o fermandara zeylettir filozofatıdır. Çima jiber ku vakta aheki digir desti khe jibok ev desti khe bide sekinandın ev du tuş dibiya. Yek ev aha ku girtiye xwedî kulturekiye. Ne kuvusa dagir kerdi bizim valaya Çolistan em bir dest bixine naxir kulturek mezin heye. Jibovi kulturi bu gerne asimile bike felsefeye ke ideolojik nutvi. Vakti evya çekir evi kulturi hem fayda dikre hem ji bikardine. Bu minak Dama İskenderiye'de etmişteki tabii ki yani em dikaran kelek gengeşi bikine devam ettirne. Yani mesela em bizim Dama İskenderiye'de 7,000 pırtık hebun. Ev hemu İskender çe nekir, vana kitap çap nekir. Zuha velati pırtık Mısır'e. Papirus, navj yorati. Yani dünyada nivsin dünyada çepiye yekli Mısır, yekli Mezopotamya. Mezopotamya ve kondivizin nivisa bizmari em dibijin. Tablet hebun, jiberku pel tünebun, darıstan tünebun, ser ahir dinivsiyan. Mısırcı, devruberi Nili, او پلین مزن هبون دریج هبون او پل idare dikirin biz salan dıman. Sonra papir kağıt jwan hat çekirin. Jwan hat gotum papiruss yani raper yani kağıt. Servan dinimizin rulo dikirin. O biz salan dıma. Avan belgeyan beri milad 5,000 salan da heye. Ne ku İskender çekir. Le İskender vana pır baş bikarani. Le hevalin işya. Befikirin. Vela tekimila Mısır. Kultura ahad dünyayda meşhur. Ciye ticareti, ciye her tişti. Aliye din da ji per peş kefti. Siyaset da. Yani devletin Mısır Firavun'un diroka lekolün bikin ev siyaset, diplomasi, din, her tişt. Mina iro her tişt hebu. Le ev Mısır ketbin desti İskender. Başı ketbin desti Roma. Çima. Jiberku hevalin heca le Mısır fikri azattın hebu. Lige Yunanistan hebu. Ev fikri azat felsefeye ki pır kur çekir. Gengeşikir her gittiş belav kirin. Bu fikrin Protagoras fayda girtin başı koştun. Gorgias koştun. Sokrates'in uzarını jar kirin. Gelle kesizga yapışu. Lejvan bikarani. Evan felsefeyen yeki bikarani. Başı sistemek ruhsat çekirin. Ev sistem ev khud zaniyan. O sistemi vakti bu velatı khe bikarani. Bu minak esteni minak ki bizim vakti İskenderiye herun heye. Herun hem matematik yani bir kari ve hem jali fizikte peşketin kiriye. Tabi nahanlık hatta etkar mevtuşte kuhne Newton diti bu beri 1000 sal hama Newton herun niski bu. Le ev tiştekidin çekir bu. Zanisti jibo din jibo karanin. Jiberku milleti Mısır bin tesir dineki mezinde bu. Firavun ve khuda dağıtın zanin. Firavun per peşketimin aliye teknikta. Le civak avanda fikir tünne bu. Daim beşeki civak ber. Davida ev medeniyet hemmiket bin desti dagir keran. Dagir kef çıkırın. Bu minak ev mabet hebun. Mabet. Halk teret yeda tuat ke tahat ke. İskender
Jibok ev millet berdaham bike, beri dua dikirin û deriya ve dikirin. İskender çû ev girt bi sistemekî çêkir, dibinî bi destê heron da çêkirin, ew qazana danî ber, yani sistemekî çêkir li ber ew cî ku îbadet tê kirin. Mabetê da agir vê dixistin, agir hinekî tişewitî pêkerekî İskenderî çêkiribûn, yekser derî bi xwe vedibûn. Xelk ku ev çi ye? Gotin İskender vîya çêkiriye. Yani İskender pîroz e. Agir şewtandina agir, derî vedime xelk derî îbadetê û ev yek bû 100 sal, 200 sal berdawama tahakkuma İskender li Misrê. Derew bûn, sedanser derew wek îdeolojiyekî dagirkerî çêkirin. Binê wî da sîstem çêkiribûn, ew qazan hebûn têda, ew wexta agir dişewitî qazan buhar dibûn, giranî da dike, derî vedibûn, paşê sar dibû, giranî zêde dibû, derî dihatin girtin. 100 sal xelk vîya nezanîn. 100 sal milletê Misir baweriyekî mezin pîroziya Yewnana anîn û demav kirin. Heta radeyekî dema ew pîrozî derew hat famkirin, jî ve sîstem daket. Li vir çi dixwazim bêjim? Dagirkir wexta tere welatekî kultura wî çima asîmile dike? Ji ber ku kultura wî zengîn e, li ser kultura wî nikare tiştekî dayîne. Ew ê tune bike, tiştekî nû têxe. Çawa ku stranên we diguherînin? Bo mînak stranên me. Ew stranên Hesen Zîrek, ew stranên me yên kevne şopiyên mezin, ew stranên me yên gelerî, wana çima diguherînin? Çünkü navereka wan da tiştên zengîn heye. Civaka me denas kirin, xwe bawerî heye, wana radikin, wek Tirkî dibêjin laylaylom çend gotin li ser dinivîsinin û wê de cehşê wan jî heye, işte Celal Güzelses, İbrahim Tatlıses nizam çi, ew stranê we diguherînin, hûn pey stranên laylaylom diçin. Yani em bêjin ew kilamê ku li Diyarbekir gelek tê gotin, ji wan re yek du dohna Kurdî bêjin, ew bêje ya te çi got, ew çi stran e? Ji ber ku ew berî hatiye guhertin. Yani Aleviyên me çima ew qas tesîratin kirin? Hemî değişên wan bi felsefeyeke zanîn aliyê perwerdeya Wezareta Perwerdeya Tirka evî wek xwe çêkirin. Yani Alevîtî kirin îdeolojiyekî Tirkî. Halbuki Alevîtî dij îdeolojiya Tirkî ye. Çünkü di dîroka Tirkan da daîm qetliyama Aleviya heye. Ti caran Alevî di Aleviyên bingehan wan jî Kurdistanê ye, lê Aleviyên Tirk jî ti caran sîstema Osmaniyan rojekî ronahiyê nedîtiye. Baş e niha werin îro. Çima em milleteke ew qas polîtîzenin, ew qas serkirdeyên me hinin, ew qas nivîskar, ew qas her tişt. Çima em mijara serxwebûnê hînan dikarin gengeşî bikin hevalên hêja. Ne ku mijara serxwebûnê îro rojevde ye. Rojevde nîne. Mixabin, belkî navê bername wisa ye ez ê nekî bêhêvî bim. Ew bêhêvî bûna min, birayê moralê kesî xirab neke. Ez çima bêhêvî me, ew nayê wat heye ku wexta em bijînin bêhêvînin, tiştekî çênabe. Kurdistanê wê her wer bibîne, bimîne. Axir, bêhêvî bûna me dike nav tevgerê. Bêhêvî bûn me dike nav bisavê. Yani ew rewşkere were guhertin. Hevalên hêja, Aristo sistemekî çêkir, 1500 sal sistemekî derew bû. Heta Kopernikus berdewam kir. Li Kopernikus kitabekî nivîsî hilweşiya Aristo. 1500 sal hilweşiya. Hemî sistem hilweşiya. Hemî rojava, sistema rojava têk çû. Xristiyanî têk çû. Tiştekî nema. Rönesans dest pê kir. Çima gelo? 1500 sal şunda Kopernikus gotineke berê Aristarkos got û hemî gotinên Aristo derew derketin. Lê derew derketin wisa basît nîne, ew ne derewekî do hatiye gotin îro were red kirin. Derewekî 1500 sal wek navê Xwedê maye. Bifikirin sîstema xristiyanî li ser derewên Aristo hatiye çêkirin hevalên hêja. Erê, li ser sîstemên Aristo Platon hatiye çêkirin. Gelek tesîrî ev her du filozofan li ser dîna hinin. Heta berî wan jî da Platon behsa cehennem, behişt û doceh kiriye. Mijar çi ye? Bo mînak îro xristiyana tiştekî dibêjin. Dibêjin wexta însan hatiye dünyayê gerek be vaftiz, çima zaroka vaftiz dikin?
Çünkü Hristiyani de tişteki acib heye. Vakti de dünya du günahkar değil. Te suç kiriye. Du günahkar işe. Tu kat tişteki ne günahkar? Te düşünün. Te ben dojehi. Jibo ku ev zarok neçe dojehi. Vaftist kin be avi kilisede. Ev fikir. Koka xwe. Ji Platon te. Aristo jose. Ev art. Ciki ne piroze. Ciki günahkare. Gor sistema felsefeye Platon. Em ji dünyadan ji agir ji roj hatine. Em ketine bir dünyayı. O em suçdar. Gor felsefeye. Beri 500 sal beri İsa'yı ev gotun hatiye gotun. Başı Hristiyana bir yakın sistem. Ev gotun hatta Rönesans devam kır. Rönesans tekçu. La Avrupa nema. Gevir ser gevir nema. Naha ev sistem ev din bes bu tişteki basit bir karani. Başı hevale neca. Evci fikreki dagir keriye. Dagir ker ideolojiya xwe li ser neyini çetke. Çünkü ev vakta terevalate ki bominak Türk'ten Kurdistan tişteki van lorat neye? Başı vakta tiştekte lorat ne ve tüçev ki tu biki eri. Van hocam tiştek gotubun ne keval gotubun. Ya Kemalizm ideoloji ne? Nakhir İbrahim'in. Xana kapine. Kemalizm ideoloji ki pirmezine. Kemalizm ideoloji ki bu sayekun. 7 sala vitse berdam bike. Ana rahi Kurda da ye destilatlar dikel Kurdistana Bakur. Hatta cihedin da Kemalizm. Kemalizm çiye debece Kurtene. Başı Kemal'in çok araştırdı ki hebeci berdama me. Sisi eğer berdama men nebe xulami men. Eğer xulami men nebin ma pekvan heye demire. Bu fikrin hevali nica ev çar madde de Kurdistan'ı da derbast beyan nabe. Tübe. Başı viya me bxuş kabul kiriye. Peri eğer lu Kurdistan'a Bakur bu fikrin ma fecani nahi parast. Li Kurdistanê de qet Kurdek aniha li Bakur sedî pêncem derxînin mafê jiyanê naparêze. Evê ku 40 sal şer dikin jî mafê jiyana Kurd naparêzin. Hevalên hêja milletekî mafê jiyanê bes bi dewlet dikare bîstîne. Eger milletekî dewleteke xwe tu nebe û dewleta xwe naxwaze mana û çiya hûn zanin ne ku zimanê min têk diçe kultura min têk diçe ez asîmîle dibim. Naxêr mafê jiyana zarokên xwe naparêze. Ji ber ku milleteke bêdewlet hergav potansiyel ê kuştinê ye. Ji ber ku sistema wan de heye. Ew hemî dagirker dibêjin. Kurdê herî baş, Kurdê miriye. Bi fikirin hevalên hêja. 4 devlet fikirin. Her 4 devlet. Berî Baasyan, General Kasım û wê gidin, başî Baasyan, ana jî şi'e. Li Sûriye bi fikirin Fransya hatin û başî Baasyan, Baasiyên Elewî. Li İran mêzekin Demaşşah, liberal diktatörü, liberal bun, biborin, laik, yani ne devleteki dini bu. Devleteki kapitalist u monarşi bu. Bu başı befikirin dini binavi din şeriat hat u şianen. Li Türkiye Kemalist bun, başı liberal hatın. Sedisez juan kaşı cüda bun. Hatta hatın dardakırınca Adnan Menderes sistemavi. Bu başı partiyin çep hatın. Hatta partiyin sosyalist hatın. Unazi partiye İslam hatiye karşı. Mezhepkin hevali neca. Yek tiştek nayu kartın. Kürt biseri xwe. Uwek xwe nikare biş. Baş e. Ev ideoloji serkeftiye yan ne serkeftiye. Belli serkeftiye. Jiberçi, jiberku îro em li hemberî wan vî fikrê nabijin. Belê Kürt dikare biseri xwe biş. Em ya nabijin. Em dimirin ama ya nabijin. Baş e. Merut tiştekî bedelî xwe bide. Başı ew nebêje. Mana çi ye? Yani hûn terin dukanekî, hûn 10 pano didin, hûn tiştekî bikirin. Kitabekî. Hûn kitaba xwe nagirin terin. Ew dukancî ji bo we çi bifikire? Yani ji hûn terin xizmetekî dikin yekî ra. Hûn terin solê boyak dikin. Cûlûbergê wîtî dikin. Hûn jî fiyata xwe naxwazin. Ev çi ye? Hevalê nêce. Hûn jî tirsin. Hûn dizanin ew nade. Hûn dibêjin ew nade. Bira li min nexe bes ez xizmetî bikim. Ev çi ye hevalê nêce? Koletiye. We koletiye xwe bi xwe qabûl kiriye. Me koletiye xwe bi xwe qabûl kiriye. Ez vê çawa dikarim îspat bikim?
Tabii biyadır çi heye ev partiyen me, ev siyasetvanên me di nav 40 sal da wexta dijî dagirkeran şerkirine caran hinekî hezbên me berê da bi wî sistemê hatine çêkirin, hineka jî di nav dem de hatine guhertin. Baş e, çima em bedel didin? Madem ki em tiştekî naxwazin, bedel nedin. Nexebitin. Bo minak, eger em dewlet naxwazin, li Bakurê Kurdistan em dewlet naxwazin, em şer nekin. Tiştekî pir mantıkî. Gelî Tirkan, em şer nakin. Mala xwe darûnin. Elektrîk wan em bikar nehênin. Lambe bikar bînin. Lambe heye. Madem wisa ye, çima em zarokê xwe li cihad kuşin, din kuştin? Em bi Tirkî qise nekin. Qet Tirkî qise nekin. Neçin dibistanê wan? Madem ki tu dewlet naxwazî, qenebe mîna Gandî berxwedanekî sivîl bike, pira te nekujin, zarokê te nekujin, belkî pêşeroja tiştre bikirî. Çawa dibe tu 40 sal dibêjî, ev ya jezîne bêjim yani li Bakurê Kurdistanê çi digotin, em şerekî xwedayî didin. Hevalên hêja, peyv pir mîvî min. Ji xwe giraniya felsefe ev e, em çima peyva bikartînin? Bo mînak niha ez bêjim ez însanekî xwendam e. Xlas, însanekî xwendam e. Çi qas dizanim yan jî nizanim, ji axaftina min, ji berhemê min tiştekî dîfem kirin. Lê dawiya dawî de gotinekî ye. Ez bêjim mamoste me, yan jî ez bêjim tiştekî dinim. Katibim, nivîskarim, her çi bûye. Lê ez xwe bipîrozînim, ez bêjim însanekî pîrozim ez, li gor wî sistemekî gerekçe bikim. Yani gerek we bixapînim. Ez bi tenê serê xwe nikarim we bixapînim. Kes nikare biyavî. Divê sistemekî hebe. Ew sistem bike proje têxe pêş. Pêş ev însan pîroz e, wî guhdarî bikin. Dagirker sistema xwe wisa çê dikin. û evana pir tişta di ser dagirker dikarin serokên me jî hazir bikin ji me re bîravayî. Bo mînak, çawa însanek dikare şerekî xwedayî bide? Fikirin. Çawa şerekî xwedayî dibe? Tu li mala xwe darûne, emir bide şerekî xwedayî bike. Naxîr, tu nikarî bidî. Şerekî xwedayî qet kes dikare bide. Pêxember jî nikare bide. Selahaddîn Eyyûbî jî nikare bide. Qehremanî dikare bike. Ew qehremanî Selahaddîn Eyyûbî bixwe nake. Selahaddîn Eyyûbî siyasetê dizane, rê dizane, xelkê xwe motive dike. Hemî komutan wistan in. Dawiya dawî de şerê me şerê însanî nin, şerê xwedayî dînin. Lê bifikirin evên ku di nav sosyalîzmê jî hatine, dema dikevin tengasî dibin em şerekî xwedayî didin. Ji ber çi? Ji ber ku te wexta behsa xwedayî kir, tu nafikirî. Ji ber ku tu îşî karê xwedê da tu nikarî bifikirî, tu bes dikî. Ev manîpulasyon e. Tiştekî din jî heye. Wexta te şerekî xwedayî kir 40 sala, te tiştekî bi dest nexist. Bifikirin hevalên hêja, daxistina hizdir û ruhê milletekî çawa tê ketin. Eger tu bêjî 40 sal ez mîna xwedayan şer dikim û qet tiştekî destê te re tune, muxtariyet jî tune, mana çi ye? Ew millet bêje bes e, em şer nakin, koletî berdewam bike. Her peyv ji bo manîpulasyona milletê bikaranîn. Şerekî xwedayî li Kurdistanê hatiye çêkirin. Heta şerekî normal jî hatiye çêkirin. Şerekî anormal hatiye çêkirin. Milletê Kurd bê perwerde, bê îdeolojî, bê fikir di meydana da hatine qetilkirin. Tu çawa bifikirin hevalên hêja, şervanekî bifikirin. Em li vê derê xeyb nakin, me berê jî got. Her tişt bi zanistî difikirin û em dikarin hevdû jî bibersivînin. Şervanekî li ciya şer bike, dijî askerekî dagirker. Di serî wî de otonomî hebe, federasyon hebe, yan jî Serxwebûna Kurdistanê hebe. Çi ferq dike? Di her alî de jî dimire. Eger otonomî jî bixwaze, ew bê kuştin, yan jî bikuje. Eger federasyon jî bixwaze, ew bê kuştin û bikuje, eger Serxwebûn jî. Baş e, çima em bazariya xwe bi otonomî dest pê dikin? Çima bi Serxwebûn dest pê nakin? Madem ki em dimirin, em bi Serxwebûn dest pê bikin, pira federasyon bikeve destê me. Em bi federasyon dest pê bikin, pira otonomî bikeve destê me. Baş e, te di nav şerê dewlet ji bo milletê Kurd ne baş te got. Tu tişt heye, tu ji bo dagirkera şer dikî. Ji ber ku ew motivasyon êdî nemaye, ew şervan ji bo here bimire nemaye. Lê tu bi tiştekî din, çi ye? Serokê min pîroz e, ev rê pîroz e. Na, rêya pîroz tune. Rêya namus û heysiyetê heye. Rêya namus û heysiyet Serxwebûn e.
وکیدن ریا پروست نه herkes kari xwed dike dagir ker tê welatî te dagir dike tu jî gere ew ji welatê xwe derxînî rêya wî bigerî ji bo wî tera îdeolojî lazim e pîrozî lazim ne tamam baweriyê te bi Xwedê hebe dua bike ev tiştek din herkes kari dua bike û Xwedayê Teala hemî dilsoza alîkarî dike kê dilsoz be doza Xweda alîkariya wan dike kê bi xîret be alîkariya wan dike kê bi rastî ji dil bixwaze û xwe ji bo wî motîve bike xwe bixemilîne alîkariya wî dike yê ku tiştekîneke Xwedê çima alîkarî bike baş e çima tu esil armanca xwe ji millet xwe vedişîrî tu nailî ew millet bivî were perwerde kirin bifikirin wan rojeyekî hebû Xetîb Dîcle navî çi ye digot li Kerkûkê eger referandum çê dikin xelet e ji ber ku millet xwe bêje ez ê werim Kurdistanê millet xwe bêje ez ê serxwebûnê bixwazim siyaset çima tê çêkirin bifikirin fikrê dagirkerî çawa ketiye ruhê wî çiqaşqaş digot siyaset ew e ku tabii ev sucê Xetîb Dîclenî ne yê wî Xetîb Dîclaniye sistema wî heye fikrê wî heye serokê wî heye partiya wî heye ew ji bo wan 40 sale milletê Kurd hatiye xerckirin 5 sale û hîna jî bifikirin digot çi gere tu her milletê xwe îxna bikî tu dewlet nexwaze tu girêdayî Bexdayê be hevalên hêja berê 30 sala 40 sala yên van tişta digotin hatin aynî ji alî wî partiyan de hatin kuştin bi sedan hezaran zarokan însanan li gundan hatin kuştin çima ji ber ku ev nokervanî ye tu li gel dagirkera bi fikrê dagirkera qise dikî belkî bêzana bin qise dikî ama mîna wan qise dikî çünkü di dünyayê de numûneyek tu neye ku milletekî rizgarî xwas rabebêje ez dewleta naxwazim belê dikare belkî dewleta xwe bi dest nexîne ew dewleta xwe dixwaze bi milletê serdest re şer dike baş tê cem hev sermasê rû dinin dikarin federasyon bikin dikarin li hev bikin dikarin sistemekî nû çê bikin lê bi demokrasiya dagirkeran milletê bindez nayê jiyandin kirin ew xepandirek mezin e numûneyekî din jî em bidin hevalên hêja û van roja evî em ê baştir fam bikin par van roja yani du roj şunda roja referandumê tê 25 bi were heftekî şunda 25 îlonê de referandum çêbû milletê Kurd ji sedî nodûsê serxwe bûn gotin ji dagirkera zêdetir partiyên Kurdî ji derketin hezbên Kurd de ji derketin çima gelo ev ya da ji tiştekî pir girîng dibêjim ez ê berê ku bersivaviya bidim 4 madde behs dikim dixwazim behs bikim hevalên hêja di her dünya di her welatî de di dünyayê de kîjan welat be birav be ji bo serxwebûnê çend şert lazim ew şert em bijimêrin eger ew şert di milletê me de hebe em ji bo serxwebûnê fikrê xwe bertavan bikin eger ew şert di milletê me de tunebe di me de tunebe em dîsa nikarin dev jê berdin ji serxwebûnê dev jî berdan nabe tu ji însanetiyê derdkevî lê em dikarin ew taybetiyên ku di me de tune wan ava bikin tu waxta tiştekî bikî karekî bikî tu bixwazî ticaretekî bikî ji te re çi lazim be tu wana terî perwerde dibî tu diçî hinek pere peyda dikî diçî meslek fêr dibî ew berê ku ew tiştê ew kar û meslek berê te kê hatiye kirin terî cawan hinekî praktîk dikî paşî xwe diceribînî û ya Allah tu jî dest pê dikî hinekî diceribînî nabe carek din diceribînî dabe hêdî tecrübe qezenc dikî dikevî radibî bertavan dikî yani karekî piçûk da borun karekî piçûk da ew qas risk heye dewlet zixwe bi serê xwe risk e ama em nikarin bêjin ew risk e em negirin her tişt bise dünyayê de her tişt du waxta ji malê derketî risk heye trafîk heye û xeterî heye tirs heye nexweşî her tişt heye lê em nikarin bêjin em dernekevin derve mala xwe derûnin naxêr dewlet çêkirin karê normal ê millet heye yani çawa em cilûbergê me heye dewlet cilûbergê millet heye ew milletê ku dewlet naxwaze tazî digere ew tazîgerîn hem dibe yariya xelkê hem tê bikaranîn hem tê berjêrkirin û hem jî nexweş dikeve û hem jî xeteriyên din zûtir pê digirin ew çinin em madde her millet berê her tiştî serxwebûna xwe dixwaze divê bixwaze yek ev e du
Ya girink. Yani me serxobina xwe xwast. Em ji dil serxobina xwe bixwazin. Her millet jî dixwaze. Her Kurdî nezan. Her Kurdî herî hatiye asîmile kirin. Tu hinek bikolî ew dewleta xwe bixwaze. Tu çi tiş lazim e? Ji bo ev daxwaz were bibe hêzekê pozîtîv. Hêzekê ku dewlet rabêje ez dixwazim ji te veqetim. Dewleta xwe çêkim. Ji bo wî siyaset dibê. Ne ku Xetîb Dîcle dibêje dev ji serxwebûnê berdin ji bo wî serxwebûn bikin. Ew cesaretî ye. Mixabin. Kê bike cesaretî? Ez jî bikim. Xetîb Dîcle jî bike. Yekdî jî bike. Kê bike? Yani tu siyaset bikî ku milletê xwe re bêjî eman ji dewleta dagirket, ji Iraq, ji İran, ji Sûriye, ji Tirkiye veneqete. Deviya got caşî. Eva vekiriye. Ha tu bêjî veqete dîsa jî ew millet bimîne ew millet nabe caşî. Mana wî çi ye? Te nekariye baş bibêjî. Millet wekî tu rêve dibî. Yani tu zarokê xwe re dibêjî cigare nekişîne. Ne baş e. Ama zarok dikare bikişîne. Ji ber ku te baş negotiye. Yan jî te baş gotiye wî baş tam nekiriye. Ewana normal. Ama tu zarokê xwe re nikaribî cigare bikişîne. Te wexta got tu dixwazî 10 sal kêm bijî, 20 sal kêm bijî, belkî zûtir. Milletê ji milletê xwe re jî wisa ye. Tu milletê xwe re ti caran nikarî bêjî eman ji xwe re dewlet nexwaze. Bilakis. Tu çawa zarokê xwe re dibêjî tenduristî bijî? Pirtûk bûgine, baqil be, jiyana xwe baş rêkûpêk bibe, pêşa roj de be însanekî serkeftî. Ev ya çawa zarokê xwe re dibêjî? Tu ji milletê xwe re bêjî mecbûrî. Yek zimanê xwe baş bikar bîne, sîstema xwe çêke, rêkûpêk bixebite û dewletekî ji te re lazim e. Ev ya tu gere bêjî. Deviya got te herka yekemîn kiriye. Tu ji bo ku milletê te bi te re were, tu mecbûrî viya rêxistinî bikî. Bona wî çi lazim e? Cesaret lazim e. Eger te cesaret bikaranî, tu hazir bî, dewletê dî ji derkeve. Tu çi bikî? Şer bikî. Zûxa tu şer nekicî te dikuje. Yani berî 12 îlonê di Kurdistana Bakur'da şermertin nebû. Çem bu yerên ku dewlet bi dest xwe dikirin ew şoreşger dikuştin. Yani ew bu yerina qet yekî şerekî çekdarî di navbeyna dewlet û millete çê nebûbû. Tenê şerekî li Swêrekê herkes zana çêbû. Ew Swêrek ji piranî gundî hatin kuştin. Yani zarokên wan gundiyan çûn gundê xwe kuştin, şewitandin bi hev re. Bi zorê eşîrekî kirin avêtin hemîza dewletê. Bu xwe jî dibêjin lêborên xwastin nizam çi kirin her tişt. Ewana tiştî cudanin. Yani ew şer antifeodalizm ew micarekî cuda ye. Ew taybet hat derxistin. Em ew başê qise bikin. Lê dawiya dawî de çi bû? Şerekî de navbeyna dewlet û milletê Kurda tune bû. Çima ew zindana Diyarbekirê de ew qas xirabî li ser tunekirina şexsiyeta Kurdiyatî de zulmekî mezin çêkirin? Ji ber çi bû? Ji ber ku ew hişyariyê tune bikin. Ev însan êdî behsa serxwebûnê neke. Ji ber ku me behsa serxwebûnê dikir. Me wisa ji dil behs dikir ku hemî millet me dervayê serxwebûnê tiştekî me gengeşî nedikir. Me tiştê din gengeşî dikir. Em ê civakî çawa pêş ve bikin. Mesela jin çawa were hel kirin. Mesela perwerdeyê çawa were hel kirin. Mesela ziman, edebiyat wan tiştana me gengeşî dikir. Ew tiştên ku wa sala me gengeşî dikir, ana nayê gengeşî kirin. Bifikirin wî demê me digo edebiyata gund ew çawa be? Edebiyata karkeriyê proletarya ve behsa wî dikir çünkü dünyayê da tiştek wisa hebû dünyayê da edebiyata kapitalizmê burjuvaziyê û edebiyata proletaryê behsa wan da hate kirin. Wekî din jî pir tişt dihat gengeşî kirin. Rind xirab. Lê çi bû? Ew gengeşî gere pêşket ba û ew gengeşî biba hêzeke siyasî, hêzekî. Bu hêzekî leskerî. Lê ne bu hêzekî siyasî. Ew hêzekî leşkerî bê kontrol e. Yani ew şervanekî li çiya dimire, şer dike dikuje, ew xeyala xwe da serxwebûnê dibîne. Di hemî hezbên me de. Yani yekî heta ew Kurdên ku di nav Daişê de ne jî. Ew ku fikrê wan Kurdiyatî hatiye bikaranîn. Ew ne bi tenê şertî İslamî. Ew wek Kurd jî bikar hatine anîn. Ew ên ku pir caran cesaretiyê dewleta kirine, wana jî ew xewnê dibînin.
Çünkü Kurdayati yeke. Kijan sınıf, kijan aşir dibe, beraber. Jin dibe, mer dibe. Herkes de Kurdayati de aynı heste. Jiber çi em millet dibêjin. Jiber ku ew 5 milyon insan her yekî 5 milyon atomize kirî be jî, yani her yek ji hev cuda be jî, her yek şexsiyet, kesayet, bawerî, ol, birdozî her tişt cuda be jî, tiştekî pir romantik heye. Kurdbûn şerefe vaxtî te got, herkes got belê, herkes dibe yek. İşte ew peyv bingeha birdoziya devlet bûnê. Ew vaxta te got Kurdbûn şerefe, tu dibêjî em divê Kurdara devletek çêkin, ji ber ku bi devlet şeref nabe. û milletê Kurd vê daîm xwastiye. Baş e, çawa dibe piştî 5 sala? 10 rêxistin, 5 rêxistin, ew rêxistinê ku bi hezaran gerîlayên xwe hinin, eskerên xwe hinin, pêşmergê xwe hinin, erdê xwe, axa xwe hinin. Çawa dikarin bêjin na em devlet naxwazin? û tenên gotin jî na çawa vî gotina xwe pêk tînin. Îro hûn dizanin Başûrê Kurdistan û hêza aliyê YNK û wan tiştana mesela çi dixwazin? Dixwazin xetekî çêkin ji dervayê Hewlêr xetekê li Helepce, Kerkûk û Silêmanî bikin yek girêdayê Bexdayê bikin. Hevalên hêja dîroka Kurda da tenezzülek olsa, bêxîretiyek olsa çê nebûye. Dîroka qet milletek retirne. Di hemî dîrokên Kurdistanê da xıyanet şexsî çêbûye. Şexsî rêxistinek xıyanetkar tune. Dîroka Kurdistanê da hûn bigerin rêxistineke, saziyeke xıyanetkarî kiriye tune ye. Bo mînak di şerê 1925 serhildana Xalpekî Cibrî de û Şêx Seyd Efendî de ez evan her du navan e dixwazim bêjim. Çünkü bi rastî serok Xalpekî Cibrî serokê polîtîk û bêgengeşî wî tevgerî ye. û Şêx Seyd Efendî jî hemin di wî tevgerî da hêzekî mezin e û Xwedê rehma xwe li wan bide û ew nemirin ji bo me her du jî. Ez wek prensîba exlaqî her du bi hev re bikartînim. Bijixwe ew her du jî hevdû pir hez dikirin. Yani dilsozên hevdû bûn. Di navbeyna wan da ferq gere neyê de gotin. Çawa dibe du kes, sê kes xıyanetkar henin. û yekî ixbar dikin, nizam çi dike? Li Dêrsim wisa ye. Yani rêxistinek tune ye li hember rêxistina netewî da karê xıyanetkerî bike. Îro ew heye. û tenê ne rêxistinek, 4-5 rêxistin yek dibin, di jî serxwebûnê û helbestek datînin. Lê ez bawer dikim evê têk biçin. Yani ev sistema dagirkera ye. Dagirker ji ber ku nikarin di nav milletê Kurda evî bikin, bi destê wan dikin. Lê em niha warin tiştekî din. Cesaret heye. Şer heye. Baş e. Daxwaza milletê Kurd jî heye. Sedûn û dişê dibêje serxwebûnê dixwazim. Çima serxwebûn nayê? Çima serxwebûn tê asteng kirin? Sedemê wan henin hevalên hêja. Yek ji wan jî, herî giring jî, em bi serxwebûna xwe bawer nînin. Mixabin. Ewa rastiyek ye. Ev, yani em dibêjin ragihandin. Ragihandin ne ku ez rabim bêjim min bi ev kitêb nivîsî. Em bi devlet îlan kir. Naxêr. De waxta ev kitêb nivîsî, dibe ku yekî nivîsiye daye te. Tu bi navê xwe dikarî çap bikî. Eger te vî kitêb nivîsî be, tu mecbûrî vê kitêbê rabigihînî. Çawa radigihînî? Tu sistemekê olsa çê dikî, helbestên xwe, romana xwe, yan çi hebe? Tu evî di li hember însanê xwe îqna bikî ku min ew hest jan e, min ji bo ku ev kitêb binivîsinim ket dane, ez geriya me, min lêkolî nekiriye, ya ji mala xwe de rû bi ro bişev min fikiriye, yani min tiştek kiriye. Min kedek daye min ev kitêb nivîsiye û ji we zehmet nebe evî kitêbê bixwînin, paşê em gengeşî bikin. Waxta ev kitêb hat xwendin, hin kesa evî pesin bidin, hin kesin rexne bikin û tu jî bersiv bidî. Waxta te bersiv da, herkes bizanibe ku te ew kitêb nivîsiye. Lê eger te tenê got min kitabek nivîsiye û daniye wê derê û qet kelimekî qet haziriyekî te ser wî tune be, qet xebatek te tune be,
خلق پر راحت کاره بجک داود دیزیه aynen mesele devlet bunu vursaye. Tu tani biji az devlet tuxazım terinake. Ew rexneyin ku le dij Parti Demokratik Kurdistan yan jem bijin serxwebûn xwaza têkirin sedan sed xelet nîne. Rastin jî. Lê mesele çi ye? Mesele ne ku em dibêjin derheqê wî da yani serxwebûn xwazan ez bi xwe jî dibêjim. Serxwebûn xwaz mîna xıyanetkaran bi dilsozane karê xwe nekirin. Dewra xwe nelîstin. Rola xwe nelîstin. Ew gerekên serxwebûnê çi in? Wana nekirin. Ben bi cevê xwe dît, min li derî jiyan kir. Yani wext ez çûbûm wê derê. Mesela serxwebûn tiştekî awerte ye, ne tiştekî normal e. De wexta serxwebûn xwast, tu ji mala xwe derketî ji bo wî çûyî, tu xatirek wisa dixwazî, dibe ku ez venegerim. Ez bi xwe wisa çûm. Sê car ez çûme Başûrê Kurdistan û welatê xwe ji bo xwe ziban tişe her sê de jî min hesaba vegerê nekiriye. Veger bûye, tesadüf bûye. İja ez vê demê me dît, bi cevê xwe dît. Di orta şerê de, di nav partiyan da, di nav siyasetê de ew ê ku desthilatdarin bihêzin, bi kara avadaniyê mijûl dibûn. Bi baxçeyê nizam bi tişt. Mesele serxwebûnê de yani xelk yani dijmin hatiye heta pir de dikare sibê hewlêr dagir bike. Yani haziriya welatparêzên me, ez bêjim welatparêz, yani serxwebûn xwaz terî nedikir. Lê em gere tiştekî tevî hev nekin. Bê tedbîriya xwediyê malê wî dizî, wî xıyanetiyê realîze nake. İja ev ji ber vê em vî rexneyê qebûl nakin. Ew rexneyên ku li barzêyan têkirin, ne ku ji dil em wana rexne bikin, ew tevgerê xwe durustir bikin, hikûmet baştir bimeşînin. Na, ew ji bo ku barzanî dev ji serxwebûnê berdevya dikin. Yani bi rastî bi helwestekî xıyanetkariyê vêya dikin. Çünkü ez bi xwe jî eger hezbekî min hebe, bi îzna Xwedê rojekî em ê jî bibin hêz, ji xwe em ji bo wî dixebtin, ew axaftinê me vala nîne. Em ji bo ku ji bo milletê xwe tiştekî bikin, ji bo afirandina wî hêzê dixebtin. Lê şert nîne em bikin. Bira em bira hêza me ji bo partiyekî be alîkarî em dilsozî vêya bikin. Çünkü derdê me ew e ku em rojekî berî dibin ala Kurdistanê da bi devletekî rêk û pêk jiyana xwe dest pê bikin. Çünkü dünya pêşê me piştî 5 sala zarokên me evî derfetî nebînin û belkî welatê me bin piyên emperyalistên mezin da dagirkerên mezin da tune nebe. Belkî zarokên me îro em henin sibê tinin, ew karesetan ku em bînin serê wan bawer bikin ji Xwedê ew ê eger dünya din hebe em bi 700 sal dojeh de bişewtin, em ê ji wan gunehan neinsafî kirin. Hevalên hêja aniha dünyayê da cîş teng bûye, enerjî teng bûne, potansiyel teng bûye. Ew gurên mezin û dagirkerên mezin ji bo Kurdistan her tişt bikartînin. Ji bo ku Kurdistan nebe serbixwe nebe, her metodê bikartînin. Yek bi yek Kurda dixapînin, yek bi yek partiyan dixapînin, yek bi yek serokan dikirin. Em çawa erka xwe bêdayînin. Gere em xew nekin, gere em bixwînin, em lêkolîna bikin, em dîroka xwe ji nû ve bikin. Dîroka me de çi çêbûne? İnsanê me çawa xwe bitîne. Berî 5 sal em bêjin çend kes bifikir. Em bêjin Mendû Selîm Bek çi kiriye? Em bêjin İsmail Heqî şawes çawa yani insanek çawa dibe ji İstanbul rabe here hemî Kurdistanê de çiqa serhildan here yek bi yek tevlî ve here cem Şêh Mahmûd Berzencî, here cem Qazî Muhammed, Lora Şerbike, here cem İsyana Agirî, here hemîya partiya cem Xalid Bek, çar perçe Kurdistanê da ez behsa İsmail Heqî şewast dikim. Çi derdê wê heye, çi dixwaze? Subayekî. Dema Osmaniye de subayek dikare mîna qirala bijî. Bavê jî subay serbaz bû. Mêrek imkanekî mezin hebû. Lê ew dev jî berda, ne teviye tiştekî wisa dikare te tu dikarî jî malbat dev jî berdî, tu dikarî jî evîna xwe dev jî berdî, tu dikarî rûtbeyên xwe her tiştê xwe bavê jî. Ji ber ku dünya li ser vê hatiye ava kirin. Eger însanek di nav milletê xwe da milletê xwe ra keseyetiyek nanîbe, eger nasnamayek nanîbe, devleta xwe çi nekiribe,
ev çi dibe birabbe 5 kuruş nake. Serok dibe. Haşa peygamber dibe. Nabijim yani ha peygamber dibinin. Jibovan dibijim. Zuha peygamber be jiya kabul nake. Peygambere ki ve ditiye ku rave seri ser liber devletteki seri ha bitti mi ne? Yani Esa çıma bu sakır. Esa çıma liber serdar seri ha ne tavant. Peygamber bez evi kabul nake. Ev peygamberi sahtenin hem zukara bizim peygamber ve hem yarın desratlara ki bigrin koletiya ujmera peşniyaz bikin. O ya heri xrab eve. Seroke ki nikare koletiye jidagir kere peşniyaz bike. Xıyanet o ketina jivi kurturtuneye. Seroke ki duvan refşirat dikare deng xwe bibire. Dikare intixar bike. Dikare xwe bide nexweşiyê. Dikare bi nexweşiyê de bimire. Lê nikare wî bêje. Lê mixabin welatê me de serok û serkirde mixabin. Her roj tên propaganda dikin normalize dibin. Gere evana nekarin bikevin nav kolana. Divê ew nekarbin ra millet de bigerin. Ji hevalê nica em niha bifkirin. Çawa ew însan me behsa İsmail Hakkı şewaz kir. Yan jem bijin Bilal Êlicî. İnsanekî komünîst Recep Şifter Efendî û xizmet bike ji bo Kurdistanekî serbixwe. Lê ez komünîstim bêje. Çima ji ber ku tu çi dibî birabbe ancak tu milletê xwe ra dewletekî statûyek ava bikî tu dikarî bî însan. Wekî din tu însan nînî. Nikarî bî însan. Ji ber vê yekê em me behs kir. Me got berê her tiştî daxwaz. Yani em serxwebûnî gere bixwazin. Yê ku serxwebûnî naxwaze nikare bibe însan. Tu kîjan felsefe tînî bîne. Kîjan. Yani evê ku dibêjin dewleta netewî xilas bûye ew aslen xwe ji nirxên însanetî tune dikin. Ji ber ku gengeşiyek wisa tune ye. Modela dewleta tê gengeşî kirin. Rast e. Dewlet şert nîne bibe dewletekî netewî. Yani dewleta netewî bo mînak. İran'da agir kere. Li vê derê tiştek bêjim ji xwe re nabêje dewletî Fars. Dibêje dewletî İran. Çima têde 5 millet henin. Ew wana hemiyê temsîl dikin. Tu wexta bêjî dewleta Fars hêrs dibin. Hêrs nabin aslen dewleta Fars e bênamusî dikin. Me dixapînin. Ew eger bêjin dewleta Fars ew çarheb bêje ez ne ji we me. Veqete. Ji bo ku vêya nebêjin dixapînin İran û Fars aynê îro. Alî siyasetê de. Tarih, coğrafya dikarî jî hin Kurdî me jî hinekî cerzara kertî dikin. Ev ji kertiyekî mezin e. Gere her Kurde qedexe bike. Nebêje ez milletekî İranî me. Naxir. Em milletekî Mezopotamyayî ne. Êdî navê İranî bi Faris hava bûye eyn tişt. Turanî bi Tirkara. Mesela gerek Kurdekî nebêje ez xelkekî Anatolyayê me. De got Anatolya tu bî Tirk. Yani bêje ez Tirkim, bêje ez Tirkiyeyê me baştir e. Peyva Anatolya, peyva İran ji bo xapandina me ye. Em alî psîkolojî de bifikirin. Ew ser dikevin. Navê welatê me Kurdistan e. Navê coğrafya me Mezopotamya ye. Ew Mezopotamya emin. Xêncê me kes Mezopotamya ne. Ji Agrî dest pê dike û bi her du çem heta Basrayê. û alî din de jî aliyê Hezar, Behra Hezar alî din ji Behra Spî. Heta İskender dî. Ew coğrafya Kurdistan e. û ne İranî ne Anatolyayê ye. Ji ber çi ye? Ji ber ku Anatolya peyvekî polîtîk e ji bo xapandina Kurda. Çima dibêjin Aleviyên Anatolya. Aleviyên Anatolya tinin. Aleviyên Kurdistanî henin. Yek ocayekî li Anatolya tune. Xêncê Hacı Bektaş û Hacı Bektaş bi xwe jî şagirdî Kurdekî ye. û ti caran coğrafya me coğrafya İranî nîne. Çünkü İran îro navê devlet e. Ew navê devletekî siyasî ye ya Farisa ye. Ew devleta navê İran înkarkirina Kurdistanê ye. Lê çi dikin wek taktik bikartînin navê welatê me perçeyekî girine wek herêmekî. Iraq jî wisa dike. Navê welatê we eger di welatekî din de were herêm bibe ew herêm çi ye? Tabiî dewleta mezin e. Tirkiye jî wisa ye. Bi salan Ecevît got wexta em Tirk dibêjin em behsa gelan dikin. Eyn tiştine Abdullah Öcalan jî dibêje. Çi ye? De wexta got ez Tirkiye qebûl dikim. Eger Tirkiye bu welatê te ew ortak watan dibêjin. Ortak watan ku derê? Hemî Kurdistan tê xenav bi tevî Türkiye devletekî ortak watan çi kes te fam dikim. Vî çaxî dibe ortak watan. Yani du welat werin cem hev em bêjin Kurdistan çêve ew sînemacîkê hebûn navê Mustafa Altıoklar. Ew însan ji Kurdên me ji siyaset maderên me yên sexte ji wan re zêdetir Kemalizm jî hizrê xwe avêtiye. Ew digo Kurd gere dewleta xwe çêkin
çarperçe Kurdistan bugün yek. Başı Türkçe bibin cinareki başı eğer bu kazın, cibo dünya statükü çekin, Türkiye ve Kurdistan var beyek bir federasyon. Ya ortak vatan çava çetkin, ortak vatan Abdullah Öcalan kuderiye, ji Hakkari Hakkı Edirne. Mehmet Uzun kuderi bu. Ev aynıye. Ji Edirne hatta naviçiye Edirne hatta Hakkari. Memur ki Kürt çavaya, memur kuderi dikare memur tibike, le Hakkari, le Cizre, le İstanbul. Ama ne kare her zakı bike. Manav çiye, peyve valat, peyve ki psikolojik ne? Peyve ki ideolojik e. Vakta tevalatı khoya nav Cizre ve hatta İstanbul kabul kır edit to devleteki nakhaz mümkün nine. Ta vakta go es Türkiye'yi me to çediki daha fazla serkavını jortiradı ki. Eğer Kürdistan'a başvur ked ve beraber vakta got ez Irak'ı me ev 500 salcı bahsa serkavını bike ev serkavını derk etiye ev berza khoya kiriye hizmetkari Irak'ya. Jiber ve ki eğer em dixwazin devleteki serfxa çê bikin, em ê sê tişt ji nûvê ava bikin. Yek, bi rastî wexta me welat got, sînor ku derê wek duruşme na, em viya wek kultur, wek xerîteyekî kulturî bidin zarokên xwe. Du mesela zimanê da ew ziman û zeravayên me, coğrafyayên me ku derê welatê me ew dere. Em ê ser wîya çê bikin û zimanê xwe bikin bingehê bitiştî. Sisê madem pêşmergên me, madem gerîlayên me, خو جبو کردستان جبو نشتمان تندکن ام محکومن و مجبورن او شهیدان چه خواستنه اوانا پیک بینن اگر ما پیک نانی ام ظلامتیه داگر کران دکن به شکل کی جبر ویه کی چما من افتشتی گوت جبر ویه دبیجم دناو 2-3 سالان دا اگر پارتیین me اگر حزبین کرد خو نگو هردن او فکرین که از ایرو دبیجم ده همین او ملت ای بلابه و از تنه dibêjim ew ku ez dibêjim ji terî nake ez du kelime bêjim ew insan ew jî xwe re bike 10 kelime ji ber ku îdeolojî yanî bîrdozî ne sînor kiriye kes nikare wî sînor bike ji ber çi nikare kes sînor bike ez pirtûkekî dinivîsim dikarim belkî bêjim tamam ey serxwebûn lê hezaran insan silah bigirin ew bêjin ey serxwebûn wî çawa kes wî milletê nikare bigire hatta demek idin em ê vê mijarê berdewam bikin silav û rêz û ji dil bawer bikin rojekî were ew kesên ku ji bo milletê xwe re serxwebûn layık nabînin û dewleta Kurd layık nebînin ew ê di kolana da nekarin bigerin çünkü ew kolan bikevin destê dilê serxwebûna bimîne xweşî de